Şerê me nêzî sê mehan ajot. Piştre jin, zarok û gelê Minbicê di kolanên bajarê xwe de mizgîniya rizgariyê bi hevdu re parve kirin. Lewra bi denghildana keça serhildêr Rêheval Koçerîn ji bo ku ala reş ya çeteyan ji holê rake di nava dijminê hov û xedar de bi çalakiyeke canbexşane dibe çavkaniya wêrekiya tevahî jinan da ku werin tevlî YPJ'ê bibin. Bi vê pêngavê re ji bo gelê li wir jiyaneke nû hate avakirin. Bi saya vê serkeftinê careke din li seranserê Minbicê ronahî serwer bû. Dema jinên ereb çarşevên reş li ser xwe rakirin, dilê me bi dilê wan re lê dida. Em bi wan re kêfxweş dibûn. Esas ji bo me ew kêlî kêliyên tolhildanê bûn. Kêliyên mizgîniya xilasiya jinên Minbicî bûn. Hemû cîhanê ew dîmenên azadiyê temaşe kir. Careke din mafdariya têkoşîna me bi serkeftinê encam digirt. Piştî vê pêngavê Minbic bi pergala demokratîk, ekolojîk û azadîxwaziya jinê hate sazkirin. Û êdî Minbic ji hemû serdeman zêdetir azad bû. Niha jin û gelê Minbicê bi vîn û biryara xwe li ser axa xwe jiyan dikin.